Berî vê 42 sal hevalê Xeyrî Durmuş, hevalê Kemal Pîr, hevalê Elî Çîçek, hevalê Akif Yilmaz heval dizanin dest bi greva birçîbûnê kirin. Ji bo wê rojê di şexsê hevalê me û rêveberê me û pêşengê me yê mezin em hemû şehîdê xwe bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan tewînin. Daha berî vê heval dizanin sala 1982yan hevalan 14 Temmuzê de ew ê çêbû. Berî wê meriv binêre bi rastî salên berî wê demê hîn berî ku Partiya Karkerê Kurdistanê ew ê Serok Apo dest pê kir salê heftêyan de û gava meriv lê dinêre hevalê xebatekî gelekî mezin li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê ve çêkirin. Vê çaxê gelek partî hizb hebû, wana jî digotin em navê Kurdistanê kar dikin, dixebitin. Ji ber wê yekê hema çi qasî tesîra wê hebû, çi qasî dikanibûn mese em bêjin rolekî dama xwe li dîrokê bixînin, ew derket ortê, derketina Serok Apo, derketina çêkirina PKK'ê. Ser vê esasî vaya çêwazekî nû ji bo Kurdan peyda kiriye. Ji bo ku Kurdê ketî, Kurdê ku dewleta Tirkiyê xistî cayê sîpanê ser bêton kirî, ew Kurdana nû da şîn bûn wek gulekî. Hevalê Xeyrî, hevalê Kemal, hevalê Elî Çîçek û gelek endamên PKK'ê hey hatine girtin. Ji ber wê yekê ê ku derketin derve, serok va derketin derve û xebitî, ê ku man hatine girtin û gelek kesê dî hatine.